مرۆڤ دنابەرا ژیان و مرنێ de bi tiştê kodafirîne xwe di gerdonê de her tim zindî dihêle. Hinek ji dayîk dibin, dijîn û tevî xwezayê dibin û hebûna xwe didomînin. Heqî qerar têkoşîna azadiyê, hevrêtî û nirxên mirovahiyê di nava jiyana xwe ya Kurd de bicih kir. Di damezranina tevgera Apoyî de bi rola pêşengiyê rabû. Bu yek ji nîşaneyên hevgirtina şoreşgeriya gelê Kurd û Tirkiye. Bi vê dosyayê em şehîd heqî qerar bibîr bînin. Di gerdûnê de hebûnên wisa çê dibin ku jiyanê diafirînin û li dû xwe hezkirin, ked û tekoşîna hebûnê dihêlin. Ev hebûn di bedewiya gulekê de, di qêrîna azadiyê ya jinekî de û di berxwedana gelan alêdî jî mîtîngeriyê de şîn dibin. Ew dibin sembol û ruhê azadiyê û yek ji wan jî heqî qerer e. Zarokê serhildêriyê Derya Reş Heqî sala 1905 li navçeya Ulubey ya Orduyê ji dayîk bû. Dibistana seretayî û navîn li Ulubeyê dixwîne. Li wêr Kemalpîr nas dike. Ji bo xwendina zanîngehê diçe Enqerê û tevî Kemalpîr xaniyekê digirin. Deriyê van her du ciwanên Deryaya Reş rojekê ji aliyê mêvanekî ve têlêdan. Kesê li ber derî ne kesekî din bû. Rêber Apo bi xwe bû ku di cotmeha 1972 de ji girtîgeha Mamek a Enqereyê derket bû. Rêya Kemalpîr û Heqî Qerer bi Rêber Apo re dibe yek. Ew xaniyê ku Rêber Apo, Kemal û Heqî bi hev re lê diman, roj bi roj ve diguherê biryargehekî ku bingehên Koma Apoyî lê dihat avêtin. Heqî bi safîbûn, sadebûn û dilnizimtiya xwe dihat naskirin. Bi van taybetmendiyên xwe hevîrtir şê Koma Apoyî ava dike. Pir bi plan û bi baldarî tevdigerê. Xwedî seknekî gihiştî û ewlekar e. Dema Rêber Apo tesbîta Kurdistan mîtîngehe dike, kesê ku li kêleka wî bû û şahidî ji wê kêliya dîrokî re kiribû, Heqî qerer bû. Di Sûhuyekê Kanûna Paşîn a sala 1975 de li dîkmena Enqerê Koma Apoyî civîna xwe ya yekem dike. Biryara vegerîna Kurdistanê lê hatibû girtin. Heqî qerer dibêje, ez dixwazim tevlî xebata li Kurdistanê bibim. Cihê wî yê yekem dibe êleh. Li qada dîlokê ji bo birêxistinskirina ciwanên şoreşger, karkeran, avakirina malên komînê û li dijî şovenîzmê tekoşînekî bêhempa û bênavber dimeşîne. Her ku rêxistinbûna şoreşgerên Kurdistanê mezin dibe, êrişên dijmin jî zêde dibin. Li dîlokê rêxistinekî sîxur a bi navê Stêrka Sor ku wekî pênc parçeyî dihat naskirin û Alaaddîn Qapan pêşengiya wê dikir, provokasyonan amade dike. Heqî yê ku diçe qehwexaneya li Dûztepeyê di encama êrişa çekdarî ya li Alaaddîn Qapan û du kesên li gel wî de digihêje şehadetê. Sê roj piştî şehadeta Heqî Qerer cenazeyî wî ji nexweşxaneyê tê girtin. Bi tevlîbûna Koma Apoyî, komên şoreşger û gel bi merasîmekî wisa ku gelê Ulubeyê tu carî ji bîr nake dispêrin axê.